Belê masiyê masiyê golê ji li vê derê gol heye, golek mezin heye, masî masî difiroşin. Ser dezgah kîloya wê jî gelekî erzan e kîloya masiya. Hemana diçin em ê penêr ji bavê min re bistînin. Divê îlla ez ê penêrê welat bistînim. Kerema xwe re em wiha dimeşin. Li vê derê binêrê goştê mirîşka hem derwere. Xorto em dîsa hatin. Em derbas bin. Em cardin hatin dikana penêr. Em ê li vir penêr bistînin. Babo tu dixwazî bistînî? Milê ne here. Min bistan. Ya min tamam e. Ez ê penêrê xwe otî kî jere Otî otî penêrê otî heye xarzî. Penêrê otî nema. Efendim. Suyunu boşaltın o şeyin içine. Suyunu boşaltın. Merhaba. Suyu şimdi boşalt ve bir, biraz baharat tadı nasıldır? Bavim divê île ez ê temayî binerim. Baba ji kerema xwe re temayî binere ka temayî çend e. Suyunu boşalttın. Kapsa bira temayî binere başî nêbû. Bu ikisi aynı evinde. Ha. Ew ê misal ya Bu jû ye koyundur. baba. Tamam öyle ha. Dur avaz at şey. He. Öyle. He o zaten. Tamam. 165, 170. Bavê min penêr stan pazar dike. Kurca pênc poz bide hizmetê. Tabii demin. Ah. Ah. Ah here de here. Ah. De helda. Şakı jadar. Wala baba yek cüzdan te were dizi were ji bona diziyê du saetan nikare cüzdan te Ne ne sonra ava tişeki ava rinde kore. Şakir min haneke xot ya ya ayıp zêde olur mu? Kat perê camêrê bidem her. Ew ê kapsem ji nav dikanê derket. Veya dîwana tevse YouTube'ê par vekin. Rastî ewa penêr penêr derva ew dikin kerem ke. Li derva Hatine ser dezgeha li derva difiroşin van. Qeysî eşk. Vî qayde. Navê te çi ye? Samet. Eva Samet ji vir dixebite he? Xweyî virî? Tu kurê xweyî virî. Aferin tu birayê wî? Abê aferin ji te re Samet. Ya Samet çi mektebî? Aferin. Sadece o ikisinin bir köşede nasıl? O ikisi. Abinin ismini yazdım sen iki isim yok. Abinin ismini Hadi şuna bak, alırsın. şuna bak. Bir poşetine koy. Ha, tamam. Hadi hadi xatirê te çavê min. Böyle millet nasıl bavê min? Kêfxweşî bi hev tê. Em dimeşin çarşıya Kopê. Bi rastî gelek tiştê balkêş bala min kêşand li Kopê. Ez bûm şahidê gelek tişta. Hemen çıkacağım koca. Ji ber ku 13 sal ez nehatibûm Kopê. Ez li welat pê nehatim. Erê. Gelek tiştê balkêş bala min kişand. Gelê hevala bi rastî jî hewcetiya sîstemê asîmîlasyonê nemaye. Miletê me yê Kurd li vê derê bi xwe bi xwe hevdû asîmîle kirine. Yanî tev Tirkî diaxivin, zarê wan Tirkî diaxivin, malê xwe de bi zarê xwe re Tirkî diaxivin. Ez do çûm ser berber tiraş bim. Ewana jî di ara xwe de Tirkî diaxivîn. Hevalê min li pê ma. Para ma. Tirkî diaxifin ev jî tiştek gelekî balkêş bû. Yanê hewcetiya sîstemê asîmîlasyona zimanê kurdî nemaye. Min ewî berçav kir. Ev jî tiştekî gelekî girîng e. Bi rastî ez gelekî jî xemgîn bûm. Min gelekî ciwana hişyar kir. Lê gotinê min xweşa wan neçû. Em digerin di nav çarşî de digerin. Nas hene, dost hene. Nas, dost. Em baş silav rêz girê hevala. Em îro nava Bulanixê nava Kopê girêdayê Mûşê em digerin. Ez bavê min dengbêj Zaro. Xwedê gelek tiştê balkêş min li vir dît. Tiştê gelek xerîb ez rast lê hatim. Ez ê niha tevcar bijim em wan ketine dikanekî. Dikana hevalekî bavê min. Divê ez ê rûnê ew bistînim. Rûnê mala. Me bi hev nekir. Em derketin. Em derketin. Bavê min daye pêşê xalê min keleka wî. Em bi hev re dimeşin nava çarşiya Kopê de. Gelê hevala bi rastî gelek tiştê balkêş min dît. Xwarinê wan li derva li ser dezgeha li derva Pêşkêşê milet dikin. Goştê mirîşka li derve ser dezgeha tijî ye. Yanî sergirtî niha servekirî. Lê erzan e. Lê erzan e. Kîloya wî 50 para. Bavê min jî rûnê mala bi hev nekirin, nestandin. Rûnê mala jî gelekî bihayê wî zêde ye. Gotin 350 panot. Ka meha berjir dimeşin çika em ê hetanê kuê herin. Ez bavê min bi çarşiya Kopê girêdayê Mûşê em niha dimeşin sibê xwe dest kemê ber bi Aydinê derkevin ser rê. Baba hêtûka here. Bavê min hêviya me ji nasekine. Ana erê. Ama qurbana rê te. Em ê dîsa herî jî pê neciyê te. Ben jî benî. Eger ortê hev derê de. Sever baş e ku derê. Erê Xwedê wekîl. Açil de açil de nîşan jî. Xwedê wekîl e te bikişîne. Em ê herin. Em ê herin ciyê penêrciyê te. Em ê herin penêrê penêrê kopê em ê bisin. Heval bi rastî milet di nav rê de dimeşe yanî kaldirim zêde kes naxebitîne. Di nav rê de dimeşin erebe rê didin peya. Zaf xweş e. Gelekî xweş e. Yanî eyn fenanê berê zaroktiya min min ça hiştiye eyn bûyî qaydê berdewam e. Şaredariya Kopê destê demê de ye. Keçekî ciwan şaredariyê girtiye bûye serok. Serokê şaredariya Kopê. Lê bi rastî yanî belediye feqîr e. Yanî pere destê belediye de tune lê dixwazin kar xebatê baş bikin. Li vir derê av bê pere ye. Avê ku di mala de dixebitînin şarederî bê pere dide mala. Ew jî tiştekî gelekî bi rastî bala min kişand. Ez spasiyê xwe pêşkêşî şaredariya demê dikim ji bona vî kar xebata wî. Payîz hatiye milet pozê xwe paqij dike. Payîz e, zivistan e êdî zivistan. Ama zaf xweş e. Hewa pir xweş e û Bulaneq jî ciyekî me girîng e. Em ji belediya demê jî razî ne. Xwedê jê razî be. Belê, Dengbêj Zahro demecê xwe yê ji bona şaredariyê da. Em ber bi dikana ber bi dikana penê re diçin. Ka em binêrin ew bavê min ji hev ça bikin. Eva Bulanixê meydan çêkirine. Meydana Bulanixê. Aha. Meydanekî gelek xweş çêkirine. Binê meydanê hemû dikan çêkirine. Ev der merkeza Bulanixê, çarşiya Bulanixê ye. Karek min bavê me hep em hatin ji bona wî. Me karê xwe hel kir. Wî qederekî li nav çarşiyê bigerin. Bavê min xarta xwe vedişêre. Piştre em ê Sibê xwe dest ke em ê ber bi Aydinê derkevin ser rê. Belê. Eva meydan e. Meydanekî gelekî fire. Li ser meydanê kafe çêkirine. Bi vî qaydê. An hespa danîne wira. Meydanekî gelekî fire. Rastî meydanekî gelek xweş. Ev jî merkez camî jê re dibe. Camiya Bulanaxê merkez camî teze çêkirine. Kîjan belediye? Ha belê. Bira jî parka belediyê ye. Park parkekî mezin e. Ji ber ku niha Zivistanê dî nêzîkê payîz hat. Niha naxebite. Ev jî cihê şaredarî ye. Şaredariya Kopê. Kurdî Kop bi tirkî jî dibên Bulanix. Belê camekî gelekî mezin e. Belê. Serekê şaredarî nexin. Başkan, başkan ziyaret nekin. Başkanê şaredariyê keçekî ciwan e. Temenê xwe gelekî ciwan e. Rastî me hev dîtina hev jî kir. Ev der cihê şaredariyê. Şaredariya Bulanıqê. Hadi. Vê qaydê. Em ê ku darin? Hele ser avê. E tamam. Hadi. Gerek em herin. Êdî ciyê xwe hîn bibe. Eva ciyê lokanta me te ev e. Hadi. Ez ê li vir rûnêm çaykê vexwim heta ku tu hatî. Rastî kop cîkî zaf xweş e. Gelek jî mezin bûye lê wekî metropola wekî Batiyê rêyê wî tertîp düzen zêde tune vê qaydê.